Esselamu Aleykum. Seyda gelek cara em dibînîn demê dewamê dest pê diket hindek zanko û qutabxane dibine rêgir bo wan afretên ku nîqabê dikene ber xwe. Ev ca Seyda me diviya tu du peyama pêşkêş bikey. Peyamek bo rêveberê wan qutabxane û zankoan ev ê ku bine rêgir bo kirina nîqabê û peyama duê bo wan afretan ev ên ku bi nîqab ve çine dewamê. Eger te bo me ron kiriba we barakallahu fîkum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ewil car em bîjine van medresa û midîrê van medresa û seydayê van medresa bila teqwa Xwedê Teala bikin û ji Xwedê Teala bitirsin û kesekê men'a nekin her kes her kesekê ku cilkê şer'î kire ber xwe û nîqab bîtin, hîcab bîtin, dersok bîtin, her tiştekê hebîtin bila teqwa Xwedê bikin û men'a nekin. Ew bû çinekê bû evê dî dirist e her êkî bi keyfa xwe cilkê xwe bikete ber xwe kes dey naketê bû çî bû ewa nîqab heram e û guneh e û an meselen memnû e ku ew husanekê biçite et medresê be. Ev e êk. Ya duê lazim e ev mirovê tenê bizanin çi qanûn nînin yanî çi qanûnê di resmî nînin li Kurdistanê ku bijin naçê bit û qedexe ye ku li dayîra an medresa ku jinik nîqabê bikete ber xwe an kiçik nîqabê bikete ber xwe. Û ya siyê jî Ew divêt nîqabê bikete ber xwe, bila bikete ber xwe û texsîrê neket. Eger her gotî em qebîl nakin tu li vêrê dewamê bike bila pişta erdekê dî. Eger hebît medreseka dî ya qebîl ketin û eger nebit jî bila rînta mala xwe û eve ewe ya baştir û ya çitir bi wê. Û ya ji hemiyê jî muhîmtir eve ye ku mirovê bisilman tenazilê ji dînê xwe neketin. Û eger çi nebît nîqab meseleka ya sunne yanî eqelê wê ku evê dibêjin sunneteka muekked e, îbadet e. Lazim e mirovê bisilman yanî mana her newekê îbadetê bi mezinahî ve wergirit ne bi biçîkatî ve. Û ew kesekê ku dibine mane bo vê çendehanê lazim e yanî cihetê peywendîdar ewane siza bidin sera evê çendehan. Wekî dî jî nîqab nabîte tiştekê wisa yê mezin û mana medreseyê ku zarar jî çêbîtin an mesela bibite sebebê belbelê û çend sal e yanî ev tiştê heye miş heye û çi mişkile çênebûyne. Ca bû çinekê şinîka ew dê rabin evî tiştê hekin û dê qedexe kin û bica şinîka bibite belbele û mişkile û û sohbet bête yanî têk vedan û bi xirabî jî behsê wan bête kirin. Bila nekê teqwa Xwedê Teala bikin ji Xwedê bitirsin evî tiştê henekin.